nehejand ji bo te tu zanibî. Ew kêşeke ez dawiyê tim te tîne bîra min. Û min destê xwe ji bo îhtîşama te ber bi Xwedê ve bilind kir. Û min serê xwe li ber mezinbûna te tewand, min sed tehûl û temenî ji Yezdanê xwe kir. Deryaya derûniya min miçiqî ji ber rondikên ew çavên te yên reş û belek. Şewqa rûyê te ye da ser rû çavê min wek berbanga sibê. Zîz e dilê min ji ber efkara ruh û dilê te ku ew bêhewal dipirpite di hundirê qefesa sîng de. De were. De were, de were kezî zera ber dilê min tu were. Bir û qeytana min tu were, nav zirava min tu were. Zû were û dîsa here. Ez dîn im, zelzelêl im li hawîrdorê xwe wek penaberekî bê war. Bê nîş û bî cih im. Derderim li kolanan bê serî, bê kur û bê tac im. De were nazenîna min, dê tu were. Ez nobedarê tenûra te me. Vê sibehê min berê xwe da taxa sorka berbangê. Rûyê xwe min bi bijangê te yê sojî şûşt. Min daxwaz û niyaz di bin xilmaşiya teşrîfa te de kir jî Yezda. Da bibime teyrek û ber bi te ve baskan biçirpînim, dilkovan im ez, bêdeng û bêzar im ji hundir de. Kewxopana min. Ey kewxopana min de tu carekî serî rake. Ji giraniya dema meymana çûna çerxanê. Ez nobedarê tenûra te me li vî palî. Ta her der ji min û te nebe xir û xalî. Gelek spas. Helbesta min e, ez dinivîsînim, bû 12 sal e dinivîsînim, ez ê her tim jî binivîsim. Bile bêjin avaza te sax be her hebî hevalê.